Bi hezaran jinên Efrînî yên li penageha Şehba dimînin, bi boneya 8 Adarê, Roja Jinên Kedkar ya Navneteweyî, daketin qadan. Jinan slogana Jin Jiyan Azadî bilind kirin. Her wiha wêneyên jinên têkoşer û pankêrtên ji bo maf û azadiyên jinê jî hildan. Her wiha jinan bi coş û bi reng û cilûbergên xwe yên folklorî tevlî şahiya pîrozbahiya 8 Adarê bûn. Em dibînin jinê xwe bi hêz kir, jinê xwe bi îrade bî, jinên di hundir salên şoreşê de xwe di hemî qadên kar de xwe îspat kir, çi di milê siyasî de dibe, çi di milê diplomasî de dibe, çi di milê projeya rêveberiya xweser de dibe, em dibin xwe îspat kir, bî xwedî statû, xwedî rêxistin û li hemî jinên civakê xwedî derket, li kêlek wê di hundirî pirsgirêka Sûriyeyê de xwedî rolekî pêşeng e. 2024 rastî asta berxwedaniyê û têkoşînê wê her bilind bibe. Em ê berdewamiya wê tiştî bikin. Em ê ser şopê şehîdê xwe bimeşin. Em bibin di bin rêxistina hemî jinên gerek em di nav xwe de qezenc bikin. Em vê ji li nav rêxistin bikin. Zanebînê xwe gerek em di astî herî bilind de bin, di milê îdeolojî de, di milê pratîk de, di her milekê de, milê civakî de. Jinên beşdar bal kişandin ser rewşa jina Kurd li hundir Efrînê ku ji aliyê serdestên Tirk û komên çekdar ve rastî sûc û binpêkirinên dijî mafên mirov û jinê jî tên. Rûçkî din yê DAIŞ, dewleta faşîst ya Tirk, ev dewletê ku her roj li Efrînê binpêk dike, îradeya jin binpêk dike, hebûna jin qebûl nake, li dijî hebûna jin çi rewşin xirab dimeşîne, çi em bêjin xetif, çi em bibêjin îxtîsab, çi em bêjin îşkence di hindir zindanan de. Jin, jiyan, azadî. Çalakiyên 8 Adarê ji bo jinên Rojava bûne yekek ku ew tê de daxwaza pêşvebirina destkeftî û rola jinê dikin. Her wiha ji bo azadî wekheviya zayendî têkoşîna xwe dewam bikin û karibin dawî li kiryarên cudakar û tundiyê jî bînin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Penageha Şehba.